Belê dersa me ya 61 ye viya me dest pê kir. J'ai bu me vexwar, j'ai vu min dît. J'ai compris me fehm kir, j'ai pas compris me fehm nekir. J'ai pas vu min nedît. J'ai pas bu yanî çi j'ai pas bu? Min j'ai pas bu. Erê j'ai pas bu. Min venexwar. Min venexwar. Bravo. Baş e. Ömer tu bi xêr hatî. Okey. Emana emana dîsa devam bikin. Ez ê bêjim min pantora xwe min pantora xwe ji bo hevalê xwe hilanî. Min pantora xwe ji bo hevalê xwe hilanî. Em ê çawa bêjin viya? Zaf zehmet dixuyê lê piçekî ser de bifikirin. Mamoste, j'ai j'ai mon pantalon, je le je le garde pour mon ami. J'ai mon pantalon, je le Je- garde Je pour le mon garde. ami. Eh, Eh, Cemet. Ev ya çênebû. çênebû e? Na, çima çima çênebû? Çimkî tu dibêjî pan- pantora min heye, tu dibêjî j'ai mon Eh, je. pantalon. He, je, je. Cümla min baş guhdar dikin. Dibêje min pantora xwe ji bo hevalê xwe hilanî. Ana, berê xwe bidinê. Min hinekî we şaş kir. Min cümlekî dirêj çêkir. Lê di vê cümleyê hade ya muhîm çi ye? Min hilanî. Ya muhîm ev e, min hilanî. Pêşî divê hûn bêjin min hilanî. Binê mesela, ecele nekin. Min do li Parîsê li ber garê hevalek dît. Ana binê cümlekî çiqas dirêj e, ne wisa? Baş e? Lê bi Fransî em vê cümleyê ha wiha çê nakin. Em bi Fransî çi dibêjin? Em dibêjin min dît, min dît hevalekî do li ber garê. Yanî fiîl tê pêşiyê. Ev ya tê bîra we. Loma divê ez pêşî bêjim min hilanî. Ez ê çawa bêjim min hilanî? Je le garde mon pantalon. J'ai gardé. J'ai gardé. Cemaat. J'ai gardé. خلاص. J'ai gardé. Min hilanî. Min J'ai gardé. Min hilanî. J'ai travaillé. Ez xebitîm. J'ai yani ev qayde ku em hîn bûn. J'ai e dibe dema borî. Ev ya binivîsinin, pêşî viya binivîsinin. J'ai gardé min hilanî. Baş e. J'ai gardé. Ez ê çawa bêjim şalê xwe? Mon pantalon. Mon pantalon. Bravo. Ji bo hevalê xwe? Pour mon Pour ami. mon ami. Pour mon ami. خلاص. خلاص. Evqas basit e. J'ai gardé mon pantalon pour mon ami. Min şalê xwe ji bo hevalê xwe hilanî. Lê divê hûn viya fehm bikin, hûn bi kurmancî wiha dibêjin, bi Fransî hûn dibêjin min hilanî şalê xwe ji bo hevalê xwe. Baş e? Erê em cümleyê dirêj çê dikin, lê pir rehet e. Eger hûn vê tiştê we fehm bikin, hûn tu carî xeta nakin. Belê mamoste. Bira cemaet viya binivîsîne. Erê herkes dibîne mesajan. Ana. Berê xwe bidinê me gotibû sê cisnê fiîla heye, sê grup hene. Garde dikeve gruba yekê. Çimkî ê ê dibe jê garde, nabe jê gardu, nabe jê gardî, na dibe jê garde. Yani ya rehet e. Aynî mîna jê şexşê, jê şexşê, jê travaillé. Baş e? Ana. Dîsa fiîlekî din ku pir rehet e. Ez ê çawa bêjim min avêt. Min avêt. Je jette. Je jette. Je jette. Cemaat. Cemaat. Belê. Je jette. Binêr. Aynen. Tu carî ji min re nebêjin je jette. Je jette ez davêjim. Tu behsa niha dikî. Ez davêjim. Min got çi? Min got min avêt. Derbas bûye. Je jette. Jette. J, jeté. J, jeté. Yani xwe bidin. J, jeté. Min avêt. Min avêt. Xilas. J, jeté. Derbas bûye. J, jeté. J, jeté. J, jeté. Ez ê çawa bêjim? Min qelema xwe avêt. Min qelema xwe avêt. Je jeté mon stylo. Voilà. J'ai jeté mon stylo. J'ai jeté mon stylo. J'ai jeté mon stylo. Sadece bêjin j'ai jeté un stylo nabe. Wisa jî dibe, lê wê çaxê nayê mana min qelema xwe avêt. Wê çaxê tê mana min qelemek avêt. Ha, avêt. Ha rast e. Tamam. Min qelema xwe avêt. Bir de tê wê manê j'ai jeté mon stylo. Herkes nivîsî viya? Belê mamoste. Her baş e. Ez ê ana bêjim du min li garê bise em bêjin du li Parîsê min hevalek dît. Ani em ê wiha bêjin du li Parîsê min hevalek dît. Ez pêşû kurmancî binivîsînim du li Parîsê min hevalek dît. Bira Mistefa ji min re viya ew bike tercümeke ser Fransî. Do li Parîsê min hevalek dît. Erê. Hier, je veux un ami. Hier, à Paris, je veux un ami. Bravo. Bravo. Yani biçek telaffuza te xweş biya hê çêtir dibû j'ai vu. J'ai vu. J'ai vu. Voilà. Ez dikarim wiha bêjim. Ji ber ku hier wext e, à Paris jî cî ye, ez dikarim şûna wana jî biguherinim. Yani ne mecburim mîna kurmancî dayînim serî. Ez dikarim bêjim Ewilî à Paris bê. Na, na, tiştê ku te got rast e, Hacı Mistefa, Belê. şaş fehm neke. Hier, à Paris, j'ai vu un ami. Ev rast e. Ev rast e. Ez dikarim wiha jî bêjim. Hier, j'ai vu un ami à Paris. Dikarim wiha jî bêjim. Belê. Do min dît hevalek li Parîsê. Ez dikarim wiha jî bêjim. Ji ber ku cî û wext ez dikarim şûna wana biguherînim. Baş e? Belê mamoste. Bila herkes viya binivîsîne. Hier, ji bo ku serê we gêj nebe, ez ê Haydê Mistefa bêjim. Hier à Paris, j'ai vu. Cimet eger qerebalixiyê hebe derdora we ji kerema xwe re dengê xwe qut bikim. Yani ez hez nakim dengê we gişka qut bikim, çimkî hez dikim ku hûn bikaribin tişta bipirsin. Hier à Paris, j'ai vu un ami. J'ai vu un ami. Hier à Paris, j'ai vu un ami. Hier à Paris, j'ai vu un ami. Bravo. Herkes nivîsî viya ez bêjim. Tamam e. Ez ê bêjim min du kitêbek xwend. Bira Emrah Kaya ji min re bêje. Min du kitêbek xwend. Hier. Hier, je lu un livre. Baş e. Bira Baran ji min re xetayê Emrah bêje. Xeta ne ey min ê ji wisa bigota. Hier, j'ai vu un livre. Le livre. Na. Birê. We eger we baş guhdarî kiribe Emrah Kaya got hier got hier je lu un livre. Gere negota je. Gere bigota j'ai. J'ai lu. Me jê fehm kir ji bo yê. Ah, okey. Baş guhdarî bike. Vana muhim in. Je û j'ai ferqek mezin heye navbera wan. Hier, j'ai lu un livre. Do min kitêbek xwend. Tamam. Herkes viya nivîsî. Belê mamoste. Okay. Ez ê ana bêjim bira Mîran tu bi xêr hatî Mîran eva zû de em te nabînin ha. Bas mamoste gerek soda. Hefteyek berê min erebeyek kirî. Ana viya bira Mîrhan ji me re tercüme keşkim. Hefteyek berê min erebeyek kirî. Il y a un Derrière semaine, j'ai acheté la voiture. Erê, Mîran divê tu werî dersa. Divê tu werî dersa xuya bû. Bira Bêrîtan ji me re sererast ke. Mamoste serê wî zanin dûra kurmanciyê bêje heftekî berê. Bêje heftekî berê. Heftekî berê çi min fehm nekir no da bêje. Il y a une semaine. Dikarî bêjî il y a. Zanim ez wî zanim kurmancî dipirsim heftekî berê çi bû? Ha min nivîsiye hûn nabînin min erebeyek kirî. Xêr hewl şukran bike. Hefteyê berê me. Ha. Il y a une semaine j'ai acheté une voiture. Une voiture. Un voiture, un voiture. Non, une voiture. Une voiture, une voiture, rast bu. Evet, saat te xweş. Il y a une semaine min dengê we hemiya qut kiriye ji bona ku tevlihevî çênebe gava ku min tiştekî ji we pirsî ji xwe ez ê dengê we vekim. Tamam cemaet. Berê xwe bidinê. Il y a une semaine j'ai acheté une voiture. Ana. Ev ya tê mane hefteyek berê. Lê Mîrhan tiştekî xweş got, got dernière semaine. Dernière semaine divê wisa nebêje, diviya bigota la semaine dernière, lê ew tiştekî ye ku divê em hîn bibin. Ana. Ev ya binê me xetakî piçûk kiriye il y a une semaine. Aha tê nivîsandinê. Ew y û a ji hev cuda ne. Ana em ê bêjin de hefteyek berê be, em ê bêjin hefta çûyî. Ne wisa, em ê nebêjin hefteyek berê. Yani ew berê bi kurmancî tu dibêjî ya 10 ro berê, zanî 15 ro berê, lê ku hefteyek berê be tu dibêjî hefta çûyî. Em bêjin par be, par be, tu dikarî bêjî par, ne mecbûrî bêjî salek berê. Ne wisa. Yani em îşê xwe rehet dikin. Ana bi Fransî dibêjin çi? Dibêjin la semaine dernière. Binir. Em ana seviya biçekî bixebitin. Dernière. Bira ke bije dernière. Dernière. Dengê xwe venekin, dengê xwe venekin, ema bêjin dîsa piş min tekrar kir, pey min tekrar kin. Dernière. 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 Okay. Ana. Dernière. Ez ana xwendina wî dinivîsim ji bere. Dernière. Tamam. Aha, xwendin aviya ser deftera xwe binivîsînin. Eva yek form e. Dernière. Dernière. Formekî wî din jî heye. Dernier. Her cî tên eynî maneyê. Her cî tên eynî maneyê. Dernier. Mesela ji bona ku ez bêjim hefta çûyî yan ji hefta dinê em ê ez ê bêjim la semaine dernière. La semaine dernière. Reke viya binivîse hefta çûyî. La semaine dernière. La semaine dernière. Xwendina wî jî ez ana binivîsînim. La semaine dernière. La semaine dernière. La semaine dernière. Okay. Cemaat ana xwendina wî jî ji we re dişînim. La semaine dernière. Ev baş e. Bila mesela ana min gotiye hefteya çûyî kî dikare ji min re bêje sala par. Yani sala par wekî sala çûyî. Bila ew ê bêje ji min re Baran. Baran min dengê te vekir normal divê tu jî dengê xwe vekî. Evet. Belê. Il y a un mois dernier. Yani un mois dernier. Ana, mois mehe, mois mehe min sal pirsî. Em çi hat bêjin sal Baran? Année. Année, saeta te xweş. Ana, tu yê leyekî pê têxî pêşiya wî, tu yê le la wek la hatiye pêşiya sömenê. Tu yê leyekî têxî pêşiya wî, tu yê bêjî lanê. Bêje lanê? Lanê. Aha. Îca, tu yê çi lê zêdekî? Ji bona ku tu bêjî sala par. L'année dernière. L'année dernière. L'année dernière. Super. L'année dernière. L'année Super. dernière. L'année dernière tê maneya par. Sala par. Tew em direkt sala par. Em bi kurmancî em ca hema tenê dibêjin par jî. Aha. Hop. Em dikarin wiha jî bêjin sala çûyî. Okay. L'année dernière. Birayeke viya binivîsine. L'année dernière. La semaine dernière. Ez ana çawa bêjim meha çûyî. Yan jî meha dinê. Bira emra Erden ji min re bêje. Emra Erden min dengê te vekiriye, divê tu jî dengê xwe vekî. Mamoste dernier mois. Binê. Çima dibêjî dernier mois? Binê. Pêşî divê tu mehê bêjî. Kurmancî bifikre. Meha çûyî, sala çûyî, l'année dernière, la semaine dernière. Evî xetayê neke. Tê ça bêjî? Divê tu pêşî bêjî meh, le mois, le mois, meh, le mois dernier. Le mois dernier. Îja hûn ê ji min re bêjin te çima negot dernier vê carê? Ne wisa. Çimkî min negot dernier, min got dernier. Gava ku le be dibe dernier, gava ku la be dibe dernier. Eva detayekî ye, qe guh nedin yani problem yani viya xeta bikin jî nekin jî problema wî tune. Le mois dernier, le mois dernier, le mois dernier, ana xwendina wî dinivîsînim. Yani dibe çi meha çûyî. Ê meha çûyî çi ye? Yani mehek berê ya. Meha çûyî. Der l'année dernière. Herkes nivîsî viya. Mamoste ewa min got xeta bû. Ewa ku te got xeta bû, çimkî te got dernier mois. Te pêşî got dernier. Xetayê te dûr dabû. Ana bira Mistefa ji min re bêje. Par min daireyek kirî. Yani sala çûyî min daireyek kirî. Sala par min daireyek kirî. Kerem ke Mustafa. Mustafa deqekî bibore. A min teze dengê te vekir. Kerem ke. Sala çûnê ez bêm daire kirî. Aynen. Bêje sala çûnê min daireyek kirî. Le an Dakika çi mamoste? L'année dernière, j'ai acheté un appartement. Okay. Binêr. Cardin bêje je acheté ye yan J'ai acheté. Voilà, j'ai acheté. J'ai. Tekrar ke j'ai acheté. J'ai acheté. Voilà. Tu carî di dema borî de nebêjin je. Je ji bona çi bû? Ji bo dema niha bû? Ji bo dema niha. Voilà. Je comprends, j'achète, je regarde. Niha ye ez lê dinêrim, ez dikirim, ez dibînim. Lê ku min got min lê nihêrî, min kirî, ew êdî çû bû j'ai acheté, j'ai regardé. Okay? Bele mamoste. Lê gava ku me digot gava ku ez pişku min lê dinihêrî, min dixwend, min ew dikir, min sêr dikir, wê çaxê me digot çi? Je regardais. Regardais. Je j'achetais. Je parlais. Ew tiştekî din e. Ana Bele. Xelas biye. Te kirî çû. Tu nabêjî min dikiriya yan jî ez dikirim na. Sala çûnî min erebeyek kirî. Hop, xelas. Bele. L'année dernière, j'ai acheté une voiture. Pardon, un appartement. Mais écoute, un appartement. Tu m'as dit, l'année dernière, j'ai acheté un appartement. C'est L'année dernière, j'ai acheté un appartement. Okay. Ana heta niha pirsê we hene tişê ku we fehm nekir tişê ku tevî hebe. Ku hebe pêşî mesajek binivîsînin ku ez dengê we vekim. Tene. Okay. Her tişt zelal e demek heta niha. Okay. Okay. Okay em devam bikin wisa be. Baş e ana pirsa min wê ji bona Baran be. Baran tu ji me re bêjî pêş beran bêjî meha çûyî min li fîlmek sêr kir. Pê çawa bêjî meha çûyî min li fîlmek sêr kir. Mois dernier, j'ai regardé le film. Gotiye fîlmek ka min ek yek nedît. Mois dernier. Pir baş bû. Tenê problem çi ye zanî gava ku te got j'ai regardé le film. Le Un film. Voilà, ku tu bêjî le film, tu bêjî min li fîlmê sêr kir. Got kîjan fîlmê? Yani bêqey ez zanim tu behsa kîjan fîlmê dikî. Na. Tu bêjî min fîlmek sêr kir, j'ai regardé un film. Okay? Un film. Le mois dernier, le ji bîr neke. Le mois dernier, Le mois dernier. J'ai regardé un film. Ok. Ana, bira Fesî ji me re bêje meha çûyî min keçikek dît. Meha çûyî min keçikek dît. Kerem ke bêje. Fesî. Les mois derniers. J'ai vu un fille. Ok. Un ji bo mêra ye. Une. Une fille. Voilà. Super. Le mois dernier, j'ai vu une fille. Super. J'ai vu une fille. Ok. Îja bira Emrah Erden ji min re bêje. Emrah Erden bêje sala par ha aha bêje. Bêje sala par ez Fransî hîn bûm. Sala par ez Fransî hîn bûm. Emra Erden dengê te nayê me. Emra Erden ne li ser xetê ye bawer kim nizam çima çênabe. Okey, Emrah çû. Emrah çû dîsa tê. Emrah dengê te nayê me. Mamoste internet çi biborîne. Ha, erem ke. Tu bêjî sala par ez Fransî hîn bûm. Binê. Cimat baş goyê xwe bidinê. Eger yekî ji we re got par ez Fransî hîn bûm, ev tê vê maneyê ku yanî camêr par hîn bûye êdî xelas bûye ha, êdî Fransî zane yanî par hîn bûye. L'année dernière, j'ai appris le français. Bravo, super. L'année dernière, j'ai appris le français. Bravo. L'année dernière, j'ai appris le français. Ok. J'ai appris le français. Bila Ömer ji me re bêje hefta çûyî, min me re bêje min mektubek nivîsî. Hefta çûyî min mektubek nivîsî. Ömer kerem ke. La semaine dernière, j'ai écrit une lettre. J'ai écrit une lettre. Voilà. Super. J'ai écrit une lettre. Bravo. La semaine dernière, j'ai écrit une lettre. Tamam. Ez aha bê deng hez nakim ya ez ê dengê we vekim lê dîqat bikin eger qerebalixê hebe hûn dengê xwe bigirin. Tamam cemaet. Ana. Geç. Ku qerebalixê hebe hûn dengê xwe bigirin hevalên ezîz. Baş e. Ana. Em ê 15 deqê me maye, beriya ku 15 deqê me biqede, em ê ana fiîlekî nû hîn bibin. Okay? Em ê fiîlekî nû hîn bibin. Fiîla şandinê em ê hîn bibin. Şandin. Berê xwe bidinê nav me de kî İngilîzî zane? Ez zanim. Em çar bêjin, ez çar bêjim, mesela ez mektubekî dişînim İngilîzî. I send message. Tamam. Mektubê? He, tamam. Qe, Miran qe bala te kişand, send çiqa dişibe şandê. Okay. Bi Fransî dibe envoyer. Envoyer. Wek fiîle ev ha cemaet nav. Ferhengê de aha tê nivîsan. Envoyer. Envoyer. An ez ana xwendina wê binivîsînim. Envoyer. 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 Bira kes viya binivîsîne ser deftera xwe. Envoyer. Ku ez bêjim ez behsa niha bikim. Ez bêjim ez pera dişînim. Baş ku bikim. Ez pera dişînim. Ez behsa niha dikim. J'envoie, hûn ê wiha bêjin. J'envoie de l'argent. Ez pera dişînim. J'envoie de l'argent. Baş e. Behsa niha dikim ha. Ez pera dişînim. Ku ez bêjim min per mesela bêjim berê min ji malbata xwe re pere dişand. Berê min ji malbata xwe re pere dişand. Ez ê aha bêjim avant Je envoyé. Bêje Fesî. Oui. J'envoyais binêr. Binê eynî tişte j'envoie ne wisa j'envoie em dibêjin. Em ya zanin j'envoie. Ew ez dengê hana qe nabe ha. Cimet ve nekin dengê xwe ve nekin. Tamam. Ez ê we hemiya bikim bêdeng qeta aha nabe. Cevdî fehm nakin. Okey. Ap min dengê we hemiya birî. Baş e. Goyê xwe bidine min. Me got çi? Me got j'envoie de l'argent. Ez ana xwendinayê binivîsînim. J'envoie de l'argent. Eger pirsê we hebû we fehm nekir, mesaj bişînim bêjin min fehm nekir. Okay? J'envoie de l'argent. Bira kes viya binivîsîne ser deftera xwe. Ez pera dişînim. J'envoie de l'argent. Ez ana bêjim berê min pere dişand lê niha naşînim. Binêr dişand. Em viya hîn bûn ya dudiya bû. Berê min pere dişand. Ez ê bêjim evan ez tu tiştekî naguherînim ez tenê eyekî li ew ê zêde dikim. Binê min digot j'envoie ez ana tenê eyekî lê zêde dikim. J'envoie e. Yani nikarim bêjim j'envoie e. Binê a e gebe ara wan de tiştekî hebe bi hev re girê de ew jî ye ye. J'envoie. Ez wiha bêjim. J'envoie avant j'envoyais avant j'envoyais de l'argent. Avant j'envoyais de l'argent, mais maintenant ez ê çawa bêjim j'envoie pas. Ez niha naşînim. J'envoie pas. Ez ana hemiya binivîsînim. J'envoie pas. Okay. Aviya jî binivîsînin ser deftera xwe. Avant j'envoyais ku te got j'envoyais yani min dişand min dişand ne ku min şand ha cima tev ev nekin ev ya dudiye min dişand mais maintenant j'envoie pas. Berê min pere dişand lê niha naşînim. Herkes diya binivîsîne. Xwendina wî nizanim j'envoyais ez binivîsînim dîsa. J'en pir rehet e j'envoyais tenê eyekî lê zêde ew e. Ez ê ana dest bira herkes binivîsîne baş e. Avant, j'envoyais de l'argent, mais maintenant, j'envoie pas. Ana kî dikare mesela bêje berê min ji bo hevalê xwe pere dişand. Yani tiştek hûn li vê cümleyê ha zêde kin tenê ev e. Ji bo hevalê xwe. Ji bo hevalê xwe çi ye? Pour mon ami. Ne wisa? Pour mon ami. Ana kî dikare ji min re bêje berê min ji bo hevalê xwe pere dişand lê niha naşînim. Bila viya ew ê ji min re bêje. Fesî ji min re bêje. Fesî min dengê te vekir. Fesî. J'envoyé avant j'envoyé l'argent pour mon ami mais maintenant j'envoie pas. Bravo, bravo, saeta te xweş. Okey. Em ê ana me em me em yanê me viya fehm kir çünkü me berê viya dîtibû. Ez ana bêjim me a çûyî me pere şand. Yani ez bêjim duh me pere şand. Yani xilas me şand. Tamam. Xilas bû çû. Ez ê bêjim hier j'ai envoyé hier j'ai envoyé de l'argent. Ev ya binivîsînin. Du ez ana xwendina jî binivîsînim. Hier j'ai envoyé de l'argent. Ok, hier j'ai envoyé de l'argent. Baş e. Min du pere şand. Ana ez dikarim bêjim j'ai envoyé de l'argent pour mon ami. Ez dikarim bêjim j'ai envoyé de l'argent à mon ami. À mon ami. A yani istikamet e. Ez dibêjim ya ez diçim Parisê je vais à Paris. Ê pere dişînî ji yekî re. Yani istikamet e. Yani hem dikarî bêjî pour hem dikarî bêjî a. Her jî dibe. Okay. Ana kî dizane bêje bi Fransî bêje malbat. Em çawa bêjin malbat binivîsînin eger hûn zanin. Malbat, aile. Em bi Fransî çawa bêjin malbat, aile. Famille? Famille. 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 Okay. Dengê xwe bigirin dîsa. Famille. Okay, Beritan, Beritan baş e. Hema tenê herfekî tê de. Ew e. La famille, la famille, xwendina wî, la famille, yek heye dawiyê de ha cemaet. La famille. Okay. Îca ku te got la famille, îdî la ye ewa. Ê gava ku tu bêjî malbata min, wê çaxê tu bêjî ma famille. Okay? Ma famille, malbata min, ma famille, malbata min, aila min, malbata min. Okay? Ma famille. Ez ê bêjim, ez ê tenê aha bêjim, min ji malbata xwe re pere şand. Min ji malbata xwe re pere şand. J'ai envoyé de l'argent à ma famille. J'ai envoyé de l'argent à ma famille. J'ai envoyé de l'argent pour ma famille. Her cî çê dibe. Min ji malbata xwe re pere şand. Birê cemaet, ez ne mecbûrim bêjim duh. Ez ne mecbûrim bêjim meha çûyî, salek berê. Ez dikarim hatîrê jî bêjim. Min ji malbata xwe re pere şand. Em nizanim ka bê, yani yê ku ez jê re dibêjim nizane ka bê min kengî şandiye. Lê dizane ku min şandiye ew mesele êdî xilas bûye. Baş e. Dema çûyî, dema borî, boriye. Ez ana viya jî binivîsînim. J'ai envoyé de l'argent à ma famille. J'ai envoyé de l'argent à ma famille. Ku ez bêjim j'ai envoyé de l'argent à ma famille, min ji malbata xwe re pere şand. Ku ez bêjim j'envoie de l'argent à ma famille, belê, ku ez bêjim j'envoie de l'argent à ma famille, yê ku min guhdar dike dibêje ha vî camêr ha dixebite ji malbata xwe re pere dişîne. Çimkî dibêje çi dibe ji malbata xwe re pere dişîne. Yani bi awayekî giştî îro dibe, sibê dibe. Ê ku ez bêjim j'envoyais de l'argent à ma famille, tenê viya bêjim, evan lê zêde nekim, tu tiştekî nebêjim. J'envoyais de l'argent à ma famille, tê mana çi? Min ji malbata xwe re pere dişand. Otomatikmen ez zanim ku tu êdî naşînî. Zanî, min ji malbata xwe re pere dişand. Belê, yekî ji te re aha bêje, tu ê çi fehm bikî? Te dişand, demek tu ana naşînî. Pere wî fehm dikî. Yani va cümle ana ku me got, yani bi tena serê xwe jî mehnê wana heye, zanî? Tu yani ne mecbûrî bêjî evan berê, yan jî bêjî mehek berê, yan jî metna, de metna. Tu bêjî maintenant j'envoie de l'argent à ma famille, ez dem tu bêjî ez ana pere dişînim vê deqeya. Lê ku ez maintenant daneynim, ez bêjim j'envoie de l'argent à ma famille, ez pere ji malbata xwe re dişînim. Bi awayekî giştî ye yani. Okay? Heta vira pirsên me heye ya na? Tiştê ku we fehm kir yan fehm nekir? Geç tiştê ku we fehm kiribe pirs nekin. Tiştê ku we fehm nekiribe pirs. Okay, Berîtan kerem ke. Dengê Dengê te tê. Mamoste te sona wî de te got a ma famî te yas kir ya wî aya li wê derê got malbata xwe dibêjî diye te wî ayê da pêşê. Aya mayê? Na a mayê na a pêşiya mayê. Aya te ne. Na. Ew a istiqamet e. İstiqamet e. Behsa vî ayê dike. Herê. Ew a istiqamet e. Wekî ku min got tu dikarî a jî daynî, tu dikarî pûx jî daynî. Ha, tamam. Baş e. Gava ku mesela Ka istiqamet wexta meriv qala malbata xwe bike, çima qala istiqametê dike kî? Nazanî çimkî tu pere dişînî istiqameta wî perê malbata te ye. Ew pere diçe malbata te re. Zanî? Ha, tamam. Tamam, spas. Spas xweş. Ji bona wî jî dikarî yanî ez ji bo malbata xwe pera dişînim. Binê bi kurmancî dikarî ez ji bo malbata xwe pera dişînim. Dikarî aha jî bêjî ez ji malbata xwe re pera dişînim. İstiqamet. Ez pere dişînim malbata xwe. Dikarî wisa jî bêjî. Eva tisek detayekî piçûk e. Wekî din, pirs. Okay. Baş e cimet. Em ê sê deqe şûnde navberê bidin. Nav vê sê deqe de ez ê pirsê piçûk ji we bipirsim. Baran bêje em çawa bêjin malbata min? Ma famille. Bravo. Mustafa bêje tenê aha bêje. Bêje min pere şand. J'ai envoyé d'argent. Ok, j'ai envoyé de l'argent. Envoyé de l'argent. Ok. Miran bêje tenê viya bêje. Bêje min şand. Min şand. Min şand, j'ai envoyé. Bêje min neşand. J'ai envoyé pas. Cimet, herkes zana eva xetakî wisa ye ku min bi xwe behs kir. Ne wisa destpêkê de min ji we re behs kir. Ne were? Mene işte çimkî va xetaya ha min bi xwe jî dikir. Ana bila Baran ji me re me serwext bike çima Mîrhan vê xetayê ha kir. Bila pêşî wî ji me re bêje. Musa ez çi kura bizanim Mîrhan vê xetayê çima kirî? Me behsa wî kir, me behsa wî kir. Çimkî xetayê wî mantiqî ye. Got çi? Got jê envoyé pas. Xetayê wî zeh mantiqî ye. Gerekî bigota jê pas envoyé. Ev bigota jê pas envoyé. Baş e. Ez bêjim, ez bêjim çima vî xetayê hat dike? Çimkî dema niha de gava ku tu dibêjî ez naşînim, tu dibêjî j'envoie pas. Pas tê dawiyê. Gava ku tu dibêjî min dişand, min ne, ha, gava ku tu dibêjî min nedişand, berê min nedişand, tu dibêjî avant j'envoyais pas. Pas dîsa tê dawiyê. Her tim pas tê dawiyê. Lê di vir de dema borî de pas nayê dawiyê tê ortê. Çima tê ortê? Sebebekî viya jî heye. Çimkî dema borî gava ku te got jê envoyé, ew jê bi tena serê xwe tê çi maneyê? Ê min heye. Jê. Ku jê perçekî tê mana ê min heye. Loma tê nebêjî min neşand. Tê bêjî ê min heye şand. Ê gava ku tu bêjî min neşand jî tê bêjî ê min tune şand. Ê gava tê çawa bêjî ê min tune tê bêjî jê pa. Jê pa. Jê pa ê min tune. Loma tê bêjî jê pa envoyé. Ew pa tê ortê. Okay? Miran, bêje min neşand. Jê Bêje min fehm nekir. J'ai pas appris. Na. J'ai pas compris. Compris. Tamam. J'ai pas compris. Fesî dora te. Fesî bêje min berê ji malbata xwe re pir dirêj bû ema tişt bêne tê bikar vê bêjî. Bêje berê min ji malbata xwe re pere dişand. Avant j'envoyais à ma famille. Voilà, avant j'envoyais de l'argent à ma famille. Bravo. Bravo. Xalê Ramazan. Xalê Ramazan em çawa dibêjin sala par? Xalê Ramazan? Nizam. Okey. Em çawa dibêjin meha çûyî? Nizam. Te nizam. Staj xwe guhdar. Te got çi Xalê Ramazan? Min ji xwe ve guhdar dikim ama. Tamam. Bira Emrah ji me re bêje Emrah sala par em çawa dibêjin? Emrah Erden biborim. Mamoste sala par l'année dernière. L'année dernière. Meha çûyî? Le mois dernier. Le mois dernier. Ok, super. Super. Emrah Kaya, bêje hefta çûyî. La semaine dernière. Bravo, bravo. Super. Aha, em îca binêrin. Ez şêx pişt pevê ez qe qarşê şêx nabim heta ku ew were ji xwe ders ew dibe. Pirsa dawî ez ê ji Berîtanê bikim. Berîtan bêje min pere neşand. Min pere neşand. J'envoie pas de l'argent. Te got ez pere naşînim. Min ji te re got bêje min pere neşand. Neşand. J'ai pas envoyé de l'argent. Aqa arasta. J'ai pas envoyé de l'argent. Dima saeta we xweş, saeta we xweş heta 15 deqê din em ê dîsa hev dibînin. Au revoir, à tout de suite.